Li gorî ajansa Reutersê ku Rêxistina Navdewletî ya Koçberiyê îro da xuyakirin ku asta koçberên xwe digehînin Yunanistanê ji Tirkiyeyê gehiştiye 150 koçberî rojane piştî demekê ku jimara koçberan daketibû kêmtirî vê hejmarê û ev wê wateyê dide ku girtina tund ji rexê Tirkiyeyê sist bûye û xuyaye ku ew girtina tund ji aliyê Tirkiyeyê nema. Joel Millman, berdevkê Rêxistina Koçberiya Navdewletî di daxuyaniyeke rojnamevanî de got, Gehiştina koçberan ji bo Yunanistanê gehiştibû jimara sifrê, lê di vê mehê de bi taybetî di van sê rojên dawî de jimara koçberan rabû 150 koçberî û ev yek tê şirovekirin ku rêka koçberiyê ji bo Ewropayê vedigere wekî berê. Her wiha Joel Millman got dibe ku ji ber ku dinya bûye bihar û seqaya deryaya Îcayê xweş bûye û vê yekê hiştiye ku jimara koçberan bilind bibe di van sê rojên dawî de û dibe jî ku qaçaxçî çalak bûne ji ber vê rewşê bêhtirî rojên zivistanê û belkû sedemên dîtir hebin em nizanin. Tê zanîn ku Tirkiyeyê berî demekê li ser zimanê Serokwezîrê xwe Davutoglu gef li Yekîtiya Ewropayê kiribû ku eger Yekîtiya Ewropayê vîza derbasbûnê ji welatiyên Tirkiyeyê bixwaze, em ê çi pabendiyê bi rêkeftina me û Ewropaya ji bo rêgirtinê di navbera Tirkiyeyê û Yunanistanê nakin. Hisên Şakir, Ark.